Hogir Berbir nivîsî, Min ji behra Wanê nexeydîne. Roniya êvarê ya stêrkên birqok li pêlên ava hênika behra Wanê daketibû. Halan dida xwe û pê re diçû dihat. Êvarek bû, dema asîman bi şîneke bêguneh behra Wanê direqisand. Bêdengiya bahoza di hundirê min de çiqas bêdeng bû kesek nizane. Wê rojê dema ku te dabû pey xeyalên xwe yên xwendekarî û çûbû. Di lêgerineke demkî ya bi xeyalên çikûsî neqişandî gavên te bi ber qeraxa behra Wanê de diçû. Tu çû û çûyîna te bû çûyînek nediyar. Valahiyeke kûr di singa min de deng veda. Bû êş û hîsek nedîtî. Di wê kêliya ez jî di nav de tu kesî nedikarî xwe bigihîne te û te bibîne. Deka ez ê çawa êşa xwe bi te re parve bikim? Te ez bi êşa min re bi tenî hîşt û tu çûyî rojên. Te ez mîna behra Wanê bi tenî hîşt û çûyî. Rojîna ku roj li min da sekinandin û nema hiltê. Reyîna kûçikên devbixwîn hew tenê di vê sibeha sayî û wenda de bi ser asîmanê dilê min ket. Bi kilkirinek bêlome ketim sekiratê û berê min da behra Wanê. Li wir li ser bedewiya behra şîn min çong veda û li te geriyam. Min destê xwe li ber asîmanê Axtermeyê vekir û hezar lawa ji metranê Îsa kir ku bi gaziya te were. Kanî ez ê li qiraxa behra Wanê rûniştî me. Te yê serê xwe li ser çonga min daniya. Me yê bi hev re li bedewiya wê bimeyzanda û min ê ji te re çîroka Eliyê Qola Xasî û Meyremxanê bigota. Lê çûyîna te vegera te pêk nehanî rojîn. Te bêdengiyek giran da ser asîmanê min û behra Wanê. Jiyan rawestiya û êşek nedîtî hukm kir. Dilê dayika te, çavên hevalên te, hemû hezkiriyên te ku hilgirtibûn. Dev ji min berde. Dilê bav dilekî çikûsî ye. Bê ku zanibim tu winda bûyî. Tê bijî tiştek ji min kêm nebû û bi herikîna jiyanê re her tişt ne awarte û asayî berdewam dike. Her çend di ser vê windabûna te ya bêdeng re kêlî derbas dibe jî, dilê min hîn li cihekî sekinandiye. Navîje û li benda te ye rojîn. Gotina ne li bendê bûm dan der. Xwe xeniqandiye nivîsandin. Bi awayên xwe ya kirêt û gotinên xwe yên pûç dixwazin te xwekuştî nîşan bidin. Bi çavên te aramiya li ser rûyê te tofana hundirê te de ev tune. Dizanim tune. Bila werin ji min bipirsin. Dilê te yê pir mezin asoyek bê dawî û lehiyek tofanek ji nû ve jîn bû. Dizanim rojîna min, dilê te yê pir mezin asoyek bê dawî û lehiyek tofanek ji nû ve jîn bû. Dizanim rojîna min. Ev dil tenê dizane di awirên te de çawa çirûskên lehiya tijî evînek paqij vedide. Û cardin xwestin her kes bi awayê xwe te îzah bikin û hîn îzah dikin. Kesî bi tevahî rastiya êşa te, azadiya di nav dilê te de ku tu pê dibişirî û kifş nebûyî hîs nekir. Ji ber ku fehm nakin jiyan çiqas kûr e, loma te wekî xwekujekî pênase dikin. Lê ez nikarim çûyîna te wekî xwekujekî qebûl bikim rojîna min. Ez nizanim te bi bêdengî deryaya hundirê xwe ji behra Wanê re vereşandiye û ji wan kesên ku êşa windabûnê fehm nakin girtiye. Lê ne tenê dinya te, dinya min jî kuştin. Asoa dilê vî bajarî û behra wê ku li kêliyên aramiyê digere jî kuştin. Wekî yên dinê dixwazin ser windabûna te jî bê nixumandin. Dibe ku hîn ez li wate windabûnê digerim. Kî dizane? Belê. Berî te pê re min kuşt. Herî zêde awarên xwe perest û sar a dinya me ya bêşerm û vala. Hestên hezkirin, evîn û mirovatiyê tê de nabînim û hîn min bi van awiran dikujin. Piştî çûyîna te her ronahiya ku di behra Wanê de xuya daqulî nava pêlan dibû. Mîna qêrîneke bêdeng li ser dilê min dadiweribî nava aswa jiyana min. Pêlên li qiraxa dixe û dihejin silavên xatirxwestinê ne. Asîmanê bêdeng bi xemgînî li min û behra ku te da daqurtandin dinihêre. Lê bizanim ku min tu winda nekirî, min ew winda kirin. Li ser kenê te, dilpakiya te, jiyana te gelek tişt hene ku ez bibêjim. Lê ya herî zêde ez ê qal bikim. Bi çend dilop hêsirên xwe bera ser dêmên min bidin pêvetir ne tiştek e. Tevahiya dinyayê li pişt çirûşka çavên te kirin sûrek û ma. Lê ez ê vê sirrê hilgirim, zindî bihêlim û ber bi te ve gav bikim delala min. Rojîn bi wendabûna te re cîhana min hilweşiya û parçeyek ji min winda bû. Awir û nêrina te ya di wê behra sar a dilê min de hîn germ e. Stêrk mîna berê hîn geş e lê di kêliya herî geş a ronahiya şewqa wê de çira min tefandiye. Li ser behra Wanê rengekî bi efsûn û bêhempa belav bike jî ji nişka ve di wê behra tarî de min bi te re winda kirin. Bîranînek te ya dawî ku te wê rojê li ber behra Wanê dixwest bijî. Lê hê te dest pê nekiribû, hebûne wer. Ew bîranîna te ya nîvçûmayî hê di bîra min de ye. Hê fetlenokan li dor hişê min dide û di nav ramana min de şikil dide xwe. Dibe encama serhildaneke ku li pey bêdengiyekê xwe bide der. Serhildaneke li hember dinya ku min fêm nake. Ew min bi qandî windabûna te fêm nakin û wekî bavekî aqilberdayî pênase dikin. Rojîn her teqlek avîtina behra Wanê wiha dibe dengvedan û navê te li ber pêlên dilê min dixe. Çavên te yên zeytûnî, şahiya te ya efsûnî ku hembêzkirina te ya jiyanê çiqas xurt bû, niha hîn bêhtir hîs dikim. Bi çûyîna te re helbesta ku heta hetayê wê bê nivîsandin li ser vî dilî hîn nehatiye xwendin. Niha gotin bêwate ye. Di her metnan de tiştekî aydê te tê de tune be. Awaza gotin û tîpan qêrîn û nalîna min a bêdeng e. Ji ber vê şîna te danaynim, helewa te belav nakim, gora te mermer nakim û dara zeytûnê li ber serê te naçînim. Li min bibore rojîna min. Tenê ez ê di bin siya mirina xwe de te kedî bikim û li ber pêlê behra Wanê kîlî bi kîlî li jiyanê mêze bikim. Bi mêzekirinê re ez ê bang kim û hey bang kim, ha metranê Îsa, min ji behra Wanê nexeydîne. Kanê rojîna min, ma ne bes e?